Destpêkirin û dûmakînana jiyê zarokan herê ku gorey keltûr û bajêr û salixetên xwe yên ew tê de dijîtin miletê xwe bes em şên dabeşî çar qonaxê serekî bikin û her qonaxekê ka çi pêdivî ye wekû nivîser serederiyê diyar ketin an zarok çawa wî berhemê edebî wergirîtin û çawa şêtin hizra xwe de serederiyê diyar ketin. Êkê ji wan qonaxa qonaxa dûrhêlî min ku aşopa sinûrdar ev e jî ji 3 heta 5 salî ye. Du qonaxa aşopa vekirî 6 heta 8 salî ye. Sê qonaxa qaramanatiye butole ji 9 heta 12 ve dikêşîtin û qonaxa dîtir qonaxa ev em dijîne mîsalî ye pitir ku ji waqiyetê derkevîtin ew jî ji 12 salî heta 15 ye. Qonaxa yekê çi tişt e? An çawa zarok serederiyê diye vê qonaxê diketin û pêdiviya nivîser çi tişt li berçav werbigirîtin dema têtin muxataba zarokê diye pirêka berhemê bikin. Ev qonaxe hête niyasîn qonaxa destpêkê yan bêjîn qonaxa xeyal îhamî. Ev aşopa eva îhamî ew li dev zarokê peyda bî di vî jî de. Ku dikevîte jêr kartêkirina gelek tişta ji wana dewrûberê zarok tê de jîtin. Ew jîngeha zarok tê de jîtin, zarok gelek dikevîte kartêkirina vî xeyala vî tiştî de. Mesela dibînî zarok vê merhelê de vedîtinê iktişafê gelek ketin. Bija ya wî bîtin ya her tiştekê hebîtin. Lewma jî dibînî ew xeyala wî hosa berfireh çîtin, mesela mal de dê tiştekê bînîtin dikete seyare. An dê darekî bîn dê lê siyar bîtin wekû siwar hespekê çîtin. Hez ketin vî dewrî de bijîtin wekû qaremanek ev wekû aşopa xwe berfireh ketin. Hez ketin vedîtinê bînîtin. Hez ketin têgihîtin ev tişteya ça. Bes pêdiviye li vê re ew nivîserê bû zarokî dinivîsîn tişta ku nav diketin. Wan xwe dirist derket. Mesela Dêt behsê hespekê ketin an behsê seyarê ketin. Û zarokî gelek xweştir e wextê tu dibêjî hesp dibêjî hespekê reş na wesfayî te ye. Seyare seyareka spî. Ka te çi heye zimnê nivîsîna xwe de pitir bi wesfeka kamil de ye nêzîkî wî ye pitir. Ew şinî ser esasê ew tiştê te de ye xeyala xwe de ava ketin. Ew ser wî esasê ser wî binemayê şinî em dibêjine zanxwaziyekî hub istitla. Ji ew hub istitla'a wî girêdayî jîngeha wî ye. Tu wekû xêzan, tu wekû civak, tu wekû muessese ka te çend mecal daye, goreyê wî mecalî ew ê te daye ew çêdin xeyala xwe berfireh ket û çêd xeyala xwe pitir ava ketin. Di vê qonaxê de pisyar gelek têne kirin ji layê zarokî de. Ew pisyare dibîtin gelek cara yê mezin beramber rawestîtin. Wekû kur û baveke kirin bêjin, an kiç û degek, an kiç û bavek, an kur û degek. Rawestiyana evê mezin di vê nêzîkbûnê de gelek cara kartêkirina xwe an sîmayên xwe an dîtina xwe an cihê xwe di edebiyatê edebiyatê zarokan de nedîtiye. Pitir edebiyatê zarokan de xete an taamila diyarkirî. Neçûye nav tiştê hîr de ez ê behsê yê meke ne wê vêre neçûye nav tiştê hîr de ku şiya bîtin ewan bersiva dete zarokî ku zarok tê qane bîtin. Herçend e qanehkirina zarokî bersivekê nahête kirin. Çunkî daimen prosesa vedîtinê de iktişafê de vê qonaxê de daimen lê diyê. Ve pêdiviya nivîser yê hişyar bîtin va xalo, pêdiviya bizanîtin di çawa serederiyê digel evan xala kesî. Qonaxa duwê qonaxa duwê aşopa sinûr sinûrdar efo qonaxa aşopa vekirî 6 heta 8 salî ye. Vê pitir ew aşopa ev îhamî beref meseleka waqiî veçîte. Û zarok ferhenga wî ya zimanî piçekê berfirehtir lê têtin û tişt pitir tête pirêka wî de bi hikmî êkî ji wan noqte guhurîna mezin jiyana wî de çêdibin ew e ku zarok. civaka xwe ya xêzanî derkevî çite nav civakek xwe diya master medrese û medrese li wêrê harîkar e bo zengînkirina ferhenga wî ya zimanî û zengînkirina xeyala wî, zengînkirina şiyanê wî, zengînkirina her tiştekî wî ve girêdayî. Lewma di vê rê de nivîser vê yê şareza bîtin dê ça an çi cûrê edebî dertê. Zarokê di vê qonaxê de heş wan çêroka ketin ew çêrokê dîmahîkeka namo heye, xerîb heye. Dîmahîkeka wisa hebîtin ku hizrê bû peyda ketin. Zarok di vê qonaxê de heş wan edebiyata ketin evê dibêjin silsile hebîtin. Êkî vêkê hebîtin, çûnekê lê ketin. Wî nuqtekê rast in ew nuqte û bîte pisyar careke dî lê vetir ê wê pisyarê biçîtin. Heş tiştekê tiketin derbazî wî xeyalê bîtin bîte waqeek. Ji ew waqehe ew dîv şiyanê dixwe, dîv baweriya xwe xwe bû, dîv ew îmkaniyatê berdestê wî heye zarok wekî din. Çunke zarok di vêrê de girêdayî wê jîngehê ew heye. Xas li medrese eger em behs kên, girêdayî gelek wê jîngehê ye û heval û mamosta ev ê çin. Qonaxa sê me ya hey qonaxa qaremanokî. Ev qonaxa qaremaniyê ji neh heta 12 saliyê dihête niyasîn pitir qonaxeke muxamere li ber zarokî. Hes ket îtbat wicûda xwe ketin. Hes ketin bêj de ev dewrûberê xwe îmkaniyatê min jî ev e ne. Hes ket bêj de ev ê miqabilê xwe çi deyrê bavê birayê kî li evê şû nas kir, ez şêm îtîmadê li ser xwe bikem heta hedekê. Tiştê mezin li vê qonaxê harîkariya zarokê diketin ku ew vê tehediyê, vê muxamerê diketin mesela ferhenga zimanî ye. Yekê ji wan nuqta ferhenga zimanî ye. Ew ferhenga zimanî ji kî ve îne? Cuzekê ji wan mefrûz ev edebiyate harîkar bin û cuzê dî qutabxane ew ew tê de dûrî. Belê pirsyarekî ji vê re peyda dibîtin. Zarok çi diketin li vî jî de û çawa çîrokê wergirîtin. Wergirtina çîrokê û çi diketin yekê ji wan li vî jî zarok hewla serinc rakêşanê diketin. Muhawele diketin serinca dewrûberê xwe bikêşîtin. Bi her teserufeka hebîtin. Bû vê muhawelê diketin. Yekê ji wan nuqta hez ketin bêj devê muqabil şiyanê din jî hene û şêt yanî îtbat wicûda xwe biketin. Bes ev îtbat wicûda xwe ji layanê perwerdeyê ve, ji layanê xêzanê ve û layanê edebî ve cêwaziyên xwe ye. Nivîskar yê yê zaroka di van sê goşe de lazim e yê şareza bikin. Navbera wî civakê zarok tê de û navbera wî xêzana zarok jî derkevîtin. Di çawa şêt hevsengiyekê dêrexîtin navbera van de ku pişêtin rêkê bo zarokî bînîtin ew muxamara, ew hesketin wan, ew qaremanîya wî divêtin wan, ew zîrekiya wî divêtin wan, ew şiyana wî divêtin berceste ketin û cih bînîtin. Zarok li vêre heşman çêroka ketin ev ê qaremanek hebîtin ew qaremane dîmayê ser kevîtin heş çêrokê polîsî ket, heş çêrokê actionê ket, heş tiştê ev ê pitir livîn tê de û hêza zexleka ewa tê de heye. Bes dîsa li vê ye nivîser vê tiştekê muhîm berçav xwe bigirîbin. Ew jî naveroka çêroka di vî jî de cêwaziya heye navbera tiştê wergirtinê navbera kur û kiçî de. Kur wekî kiçe an wergirtina çêroka, şêwazê çêroka naverokê yê kur û kiçî di vî jî de gelek gelek jî cêwaz in. Mesela kur pitir heza wê muxamerê heye, heza çêrokên ev ê hespxiwarî heye, heza çêrokên hinde heye ku pitir ew zexlakê dixwe, pitir ew bi destê dixwe, pitir ew bi şûlê xwe hey rêvebirnê biketin û mesaîlê te bit actionê û mesaîlê ku bête berçav serinca xelkê gew bête kêşan. Keç di vî jî de pitir heşwan çêroka ket ev girêdayî peywendiyê di xêzanê, şûlê mal rêxistina malê, rêxistina nav malê, rêxistina peywendiyê şûlê ev ê pitir girêdayî meseleyê ciwankariyê ve ev ê kiçka de. Di xîlalî lêgeryanê yanî edebiyata me yê di zaroka de ev saroxete gelek caran min tê de nedîtin. An heger hebin jî gelek gelek lawaz in. Hewletin hewlên destpêkî ne. Feyafere li vir e. Eva me gotî sererê vê hemiyê zanayên deronasî gelek amaje bi nuqtekê dikin ya muhîm e. Min zarok rast e divê behsê muxamerekê, rast e divê behsê actionekê, rast e divê behsê nizam ev meseleyê filma mesela. Bes zanayên deronasî xas bi vî jî de amaje nuqtekê dikin dibêjin lazim e ev canibê înfê û tundiyê di van çêroka de nebîtin. Bo çunkî ev mesela teqemusê gelek cara. Zarok di wî wî dewrê de dijîtin û di mîn hizira wî de ev teqemusa îhtîmale bête egerek ku ew evê muqabilî xwe pê pêşîn bikin. Me exîr qonaxa me ew qonaxa mîsalî taban di vê qonaxê de zarok 12 heta 15 saliyê guherînê mezin tê peyda dikin. Xas lewenê leşî û pitir ev qonaxe tête niyasîn qonaxa hişyarbûna seksî em bêjîn ev alavên lefiyek wekû cisim wekû leş guherînên mezin xwe ve dîbînin çi kiç bî çi kur bîtin ew guherîne ji derve pêş çav in û di nav xwe de jî pêş çav in. Lewra di vê qonaxê de xaleka geleka mezin li dev zarokî peyda dîtin ew jî yaxîbûn e, temerudê gelek e. Ev temerude ser her tiştekî di jiyana wî de ku guncay nebî digel hez û hizr û viyana wî yê musteid e temerudê li ser bike. Nivîser ya Ferel vêrê sinûrekê bo du tişta danî. Êk çawaniya ew guherînê di mezin dê çawa çawan em behsê guherînê di leşî dikin yê di mêşkî dikin yê her guherîneke dê çawa şêtin sinûrekê bo wî zarokî danî din ku kontrola ewa guherîna ketin eleqe di reftara xwe de ya duwê dê çawa rêkekî bo bînîtin ku tewcîha wa şiyana ev taqa ewa daxilî wî de mezin bîtin dê çawa şêt araste ketin bo tiştekê baştir. Heza wî divêre bû pitir bo çi biçîtin ya zarokî. Bo mebdeekê hê dijîn îstiqlalî ye. Hezketin yê musteqil bîtin. Xwarina xwe de, jûra xwe de, xwarina vexwarina xwe de, derketina xwe de, heta lewenê aborî eger xwe pê çênebît jî bes muhawelekên gelek ji re xwe musteqil ketin. Nivîser evan xala lazim e xira berçav wergirîtin. Bo xas divêre de zarok li jiyaneke azad digerîtin. Ev jiyana azad di komelgehekê wekî yê me de îhtîmale dest nekevîtin. Yani îhtîmale nûke gelek mal hene jûrekê de sê çar neferekê tê de hene. Bes tu weko nivîser dê çawa şê çareseriya va arîşa kir. Lazim e tu jiyê zarokî bigehî, xwestiyên wî tê bigehî, hezên wî bizanî û tu bîye bedîlekê eger xwe yê nerasta xwe jî dîtin yê perwerdeyê bo vî zarokî ku tu bi şêy tewcîh kê bo xaleka baştir.